Li gundê Babasî yê ser bi devera Aliyan ve Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya merasîmên xakspartina xebatkarekî Kurd û endamekî xwe li dar xist. Duh roja Sêşemê bi beşdariya kadir û serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Encûmena Xwecehiya Şehîd Nisredîn Birhik li Çilaxe û Aliyan û nûnerên ENKS'ê li Tirbispiyê û Çilaxe û Girgêlekê û Aliyan merasîmên xakspartina Cenazeya endamê Encûmena Herêmî ya PDK-Sê Seyîd Yûsif birêve çûn. Di merasîman de Ebdulkerîm Mihemed, berpirsê Rêxistina Giştî ya PDK-Sê gotarek pêşkêş kir. Tê de behsa kar û xebata Yûsif di nava refên partiyê de û di ber doza kurdî de kir. Her wiha hejmarek gotin di nava xwecehiya Şehîd Nisredîn Birhik de hatin pêşkêşkirin. Em ê îstiqlalê kin. Heqê me ye, mileteke em ser axa xwe ne. Dema em bêjin bila dewlet jî bine mafê me ye. Lê îro zirûf ne musaed in. Dijmina em kirine çar parçe, xwişk û birayê hêja. Xisûsiya her parçekî heye. Em tedexulê di şûnê hevdu de nekin. Em karibin rêzgirtinê bidine hevdu, li Kurdistana Tirka bê, li Iraqê bê, li Îranê bê, li Kurdistana Sûrî bê. Her parçek di hundirê xwe de xisûsiya wî heye kar û xebata xwe bike. Em nehêlin bibe cihê îstibzazê li cem xelkê û derdora. Xebat xebata Kurdê Sûrî ye. Îro nîdal nîdala Kurdê Sûrî ye. Em Sûrî xwe bi xwe, bi hemû rengê xwe. Îro ev ala me çar reng e. Wek rengê alê bû yekbûna xwe çêkirî em Kurd jî yekbûna xwe çêkin. Hemû rengê xwe ferq û cida li cem me nîne. Madem tu Kurd î tu birayê min î. Tu ne dijminê min î. Û çê nabe ez dijminê te jî bim. Divê yanî rastî em dilê xwe ji hevdu re safî kin. Ji ber dijminê me ew kesê xirab in, ew kesê tundrew, ew DAIŞ, Qaîdê, Cebhat el-Nesra ne, ev murtezqê ku tên, îhtîlalatê ku çêbûyî li vî welatî ji Tirkî û heta terê Îranî ye û Hizbullah. Ev in dijminê qediya Kurdî, ne em xwe bi xwe dijminê.